Diçim Brukselê, ji Brukselê Zinar Şîno li gel min e. Min got Zinar ji her kesî bêhtir agadarî encamên civîna serkirdeyên welatên Ewropî ye li Brukselê. Zinar dembaş tu bi xêr hatî. Serkirdeyên welatên Ewropî ji koçberan çi dixwazin Zinar? Yanî bi taybetî ji koçberên Sûrî daxwaza wan çi ye? Dil bixwîn niha ji vê kêlîkê serkirdeyên welatên Ewropî li gel her sê saziyên serekî yên Yekêtiya Ewropa, Komîsyona Yekêtiya Ewropa, Encûmenê Ewropî û Perlemanê Yekêtiya Ewropa di civînê de ne û xala niha gotûbêj li ser dihête kirin pirsa koçberiyê ye, siyaseta koçberiyê ye. Ji ber ku ev pirse yan siyaseta koçberiyê ya Yekêtiya Ewropa hêdî hêdî ya berev arasteyekê ve diçîtin ku hikûmet li welatên Ewropî li ser wê dihêne danan yan jî dihêne labirin di pirsa hilbijartinan de. Niha nakokiya hera mezin ya welatên Ewropî siyaseta koçberiyê ye. Bo mînak, Donald Tusk ku demekê Serokê Encûmenê Yekêtiya Ewropa bûye û niha Serokwezîrê Polonya ye, ji Yekêtiya Ewropa re gotiye ji bîr bikin her tiştekê peywendî bi siyaseta koçberiyê ve hey ya ku rêkeftin li ser hatiye kirin di ser asta Yekêtiya Ewropa, Polonya pabendî wê nabîtin, wate bi temametî destberdarî hemû rêsa û yasa û biryarên Yekîtiya Ewropa ye yên ku girêdayî pirsa koçberiyê ne. Di heman demê de berê Viktor Orbanî şapek li hemûyê dabû gotibû ji bîr bikin em ne dihêne jêrbarî evê siyasetê ne em jî dixwazîn ev pirsa girêdayî koçberiyê li gel me danûstandin bihête kirin. Ev bere ye. Ev eniya li dijî koçberan di Yekêtiya Ewropa de berfirehtir bûye. Niha Giorgia Meloni dibêjêtin, Lê binêrin, divêtin ne tenê koçber bihêne vegerandin ji bo Sûriyeyê, belku divêtin peywendiyên diplomasî jî di navbera Yekêtiya Ewropa û Şamê bihêne vegerandin. Di dawiya meha hefta îsal de piştî 12 salan êdî Roma û Giorgia Meloni û wezîrê wê yê derve biryar dan ku li cihê balyozekî nûnerekî xwe yê taybet ji bo birêvebirina peywendiyên diplomasî yê di navbera Şamê û Roma de birêve biben kesek hatiye destnîşankirin û ew kes yê ku heta sala 2018 jî li Beyrûtê bûye û êdî ewî mala xwe veguhastiye û çûye Şamê û gelek welatên dî bi heman awayî ne. Nemsa balyozxaneya xwe her negirtibû li Şamê, balyozxaneya wê kar kiribû jî. Ev pirsa her du bi hev ve girêdayî. Vekirina deriyên diplomasî li gel Şamê, li gel vegerandina koçberan du pirs in cuda ji wê hîç xaleka dî nîne ku li vê derê derbareyî Şamê û hikûmeta Sûriyê danûstandin li ser bihête kirin. Ev welatên ku dibêjin koçber ji bo Sûriyeyê bêne vegerandin, xala wa ew e ya sereke divê te peywendiyên diplomasî hebin, ew wisa dibînin ku di wê rêyê de dikarin vegerînin. Lê welatên dî dibêjin bêyî peywendiyên diplomasî. Ew bersiva rawêjkarê Nemsa Karl Nehammer daye Rûdaw ya ku dibêjîtin saziyên neteweyên yekgirtî UNHCR heye dikarin di rêya wa de koçber bihêne vegerandin, gelek di cihê xwe de ye û li vê derê piştgîriya wê jî dihête kirin. Ji ber ku Karê UNHCR e, eger kesek bixwazîtin vegerîte ve yan pêwîstiya wan bi alîkariya bît, koçber bin, penaber bin, aware bin, heta dawiyê bin, alîkariya wan bihête kirin. Lê bi rastî jî pirseke din heye, pirs siyasî ye. Welatên Ewropî dibêjin guhertin di evê navçeyê de dirust bûyîne, rewşa Sûriyeyê hatiye guhertin, guhertinê din jî di rê de ne, divêtin êdî pragmatîkî Yekêtiya Ewropa hizir biketin û gavên xwe bavêjîtin, lewma jî pêwîst e careke din peywendiyên diplomasî li gel Şamê bihêne dirustkirin. Ev welate kî ne bi kurtî dil bi xwîn bêjim. Danîmark, Mette Frederiksen ku sosyalist e, seroka wezîra Danîmarkê dibêjîtin piştî pirsa Ukrayna bûme pirsa serekî ya koçberan e. Tîmên Rûdaw çûbûne Danîmark, ji zû ve ye Danîmark dixwazêtin koçberan vegerîn teve Şamê. Di bultena Rojavayê Kurdistanê jî de ew re special report û vîtiyên me hatibûne belavkirin û xelkê dîtibûn jî. Nemsa niha di wî berey de ye, Holanda di ewî berey de ye, Hungarya di ewî berey de ye, Yunan li di di wê eniyê de ye. Meloni dibêjin hema lê binêrin divêtin em dest pê bikeyn û bi fermî jî peywendiyan dirust bikeyn. Yek ji wan xala ya niha gotûbêj li ser dihête kirin ev pirse ye. Lê ya din jî ew e, ew propozalê deh xalî yê ku Ursula von der Leyen pêşkêş kirî ji ber ku Ursula von der Leyen dibêjîtin eger em rêk nekevîn li ser siyaseteke hevbeş ya yekgirtî ya Yekîtiya Ewropa wê demê metirsî li ser evî projeyê navê wî Yekîtiya Ewropa bi tevayî dirust dibîtin, li beramberî wê dengên rastgiran yên yemîniyan li Ewropa bilind dibin, lewma ji piraniya yemîniyan ne hemû, na sê fraksiyonên yemîniya dê li Perlemanê Yekîtiya Ewropa hebin, piraniya wan dibêjin pêwîstî vê Yekîtiya Ewropa nîne, bila dewletên netewayetî careke dî dirust bin û Her yek li mala xwe dixwazît li gel Şamê peywendiyan dirust biketin, li gel Îsraîlê dirust diket, li gel kê dirust diket her yek keyfa xwe biketin. Tenanet hindek ji wan dibêjin bila Yunan vegerî te ve draxmayê, Elmanya vegerî te ve careke dî markî û parê euro jî pêwîst nîne. Zinar, tiştekî din, tiştekî din girîng e, Scholz ji te re dibêje cihê sûcdaran li Elmanya tune. Mebest çi ye yanî? Sûcdar kî ne? Yanî her sûcdarekî yan jî her kesekî ku sûc li Almanya kiribe wê ji Almanya bê derxistin yan jî kategorîzeyên sûcan hene li Almanya ji bo derxistina wan koçberan. Lê binêre, dil bixwîn, di vê pirsê jî de cudayên welatên Ewropî hene. Giorgia Meloni dibêjîtin, divê her kesek bikaribîtin eger bixwazîtin. Bixwazît bi silametî, bi kêfa xwe û bi berdewam yanî dem dirêj bikaribin vegerine ve Sûriye. Elmanya û Nemsa ji bo vê qonaxê ji bo vê qonaxê dibêjin ew kesên sûcdar yên ku biryareke mehkemê hebîtin, biryara mehkemê jî çi dibêjîtin? Dibêjîtin eger sûcek kiribe bi sîh rojan û zêdetir hatibîte zîndankirin yan jî hukûmkirin, hukûm, biryara dadgehê hebîtin, ew kes ê dî weke sûcdar dihête binavkirin, eger wî kesî yan jî wê kesê hemwelatîbûn yan jî cinsiya wê dewletê nebe, hîn mafê manê yê îqameyê yan jî yê licûyê hebe, divê bihête vegerandin. Lê xalek heye divê ti temaşevanên Rûdaw bizanibin. Bi taybetî jî Rojavayê Kurdistanê. Elmanya çima dibêjîtin ez naxwazim di vê qonaxê de peywendiyên diplomasî bikeme mercek ji bo vegerandina koçbera. Ji ber ku keysên dadgehê yê ku li Elmanya heyî yê DAIŞ'iyên ji Sûriyeyê, yên efser û karbidestên hikûmeta Sûriyeyê yên ku dest hebûye di îşkencedana xelkê, bilind in, li bejna min bilindtir in keysên wan niha di dadgehan de hene, bi rê ve diçin, dibêjin ê ev rewşe heye û kes di nav di di pêla koçberan de ji wî welatî hatiye vêre. Eger ev hemû bêne vegerandin êdî çarenivîsa van kesan dê li wê derê çawa bît. Tirseke girêdayî mafên mirovan e ku keys divê bihine yek alî kirin, kesê bi keyfa xwe vegerîtin rê bi wî bihte dan bête vegerandin. Lê biryarên biryarên ku perlemanên van dewletan jî dayne, Elmanya weke mînak, Elmanyayê dî dibêjin ji bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê jî bi heman awayî dibêjtin kesê ku seredana welatê xwe biketin di bihênvedanên havînê de ew etleyên medresayên ku di havînê de heyî eger bêyî sedemeke ku pêwîst e seredanê biketin, wê demê ew dibîte şertek ku îqameya wan bihête kêşan. Wate bi kurtî dil bixwîn, welatên Ewropî hemû gavan dihavêjin ku sinûrên xwe tund bikin û her wisa jî yasa û rêsayên koçberiyê bigehîne wî astî ku kesê bi rastî jî mafê manê nebîtin û metirsî li ser wan nebîtin, êdî mafê manê bi wan neyête dan. Lê beramberî wê jî rêyeke din vedikin. Ew rê ew e ya ku xelk bikaribîtin bi fermî bête van welata eger kar biket yan jî daxwaza penaberatiyê biketin bi fermî. Zinar, Gelekî spas. Zinar dibêje ji bejna min bilind bin. Nayê temaşevanek dikare ji min bipirse Zinar bejna te çi qas heye? Heta dibêje ew sûcên ku ji ber bejna min bilind tir sûc kirine. Zor çi qasî Zinar? Dibe ku yek ji min bipirse ez çi zanim ji xelkê re bêjim bejna Zinar çi qas dirêj e? Ez ê paşê bi tenê bo te bêjim. Ev sirrê sirr ji kesî re nebêje ha Zinar. Tenê ji min re bêje. Gelekî spas Zinar ez zanim tu gelekî westa dibî. Mala te ava ji Brukselê ji Yekîtiya Ewropa Zinar Şîno.